Piştî salekê wê çi bibe kek Ebdurehîm? Piştî salekê? Salekê di qanûn û destûra Tirkî wê bê guhertin li ser wê qanûn û destûrê jî wê azad bibin, wê ew jî çûna hatina wan î Tirkî wê rehet bibe, wê ew jî serbixwe çûna hatina wan wê rehet bibe. Pkk ev qebûl kiriye kek Ebdurehîm? Pkk ev pejirandiye? Pkk na, Abdullah Öcalan û hinek kadroyê pkk ev pejirandiye, qebûl kiriye aslinde. Hinek qebûl kiriye. Bes niha hinek jî dibêjin illa bera Abdullah Öcalan azad bibe, şûn de em ê qerarê xwe bidin. Feqet li gor hevdîtina îro ev qerar zaten wê bê cih. Yanî heta çi wê bê cih? Di hundirê meha çûyî de wê Öcalan azad biba derkete hepsa malê. Feqet texîr bû hat vê mehê. Vê mehê teqrîben dawiya mehê wê derkeve hepsa malê. Yani di bin çavê de, di bin çava de wê di mala xwe de jiyana xwe derbas bike. Aha, aha. Ev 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 zanyarî ne kek Ebdurehîm? Yani di dawiya vê mehê de Ocalan wê derkeve di zindana malê de bimîne? Belê wê di zindana malê de bimîne û sadece ne ew tenê gelek girtiyê hepsan Bi hezara girtiyên hepsan jî wê azad bibin, wê ew jî derkevin. Hinek ji wan wê derkevin hepsa malê, hinek ji wan wê tam azad bibin, yanî cezê wan temama wê rakin û ê ku ji derve jî bê wê li gor usûlekê nû wê cih jî ji wan re ava bikin. Yanî ê ku di bin çeka de ne yanî çek distê wan de ne û vegerin bixwazin vegerin malê di hundirê salekê de yanî ji niha û heta meha gulanê a sala 1026an de wê teqwîmek ji wan re bê avakirin û hêdî hêdî wê ew jî vegerin malê xwe.